Hevalê qenc, ji kerema xwe tu gudar be. Niha were ez û tu va qese bikin û bi fikran dilê xwe de pirsan bidin. Gelo îro fikra dilê te ser çi ye? Yan jî nêt û meremê te bona çi ye? Belê bira, fikrên me merivan gelek hene, nêt meremên wana re jî hesab tune. Soz mesele, meremê min ew jiyîn e. Ez dixwazim silamet bim. Bextewar bim, timê tevî xêrxwazan bim. Jîna min e dirêj hebe, ser dinê jî silametî û saxî be. Belê, nêt meremê min ew jiyîn e. Ez dixwazim boy hemûyan ew dirêj be û nexweşiya mirinê jî qet tune be. Gudarê qenc, were tu jî min re qayl be. Ez bawer im nêt fikra te jî wê ev yek be. Lê fikra mervên mayîn wê ser çi be? Tu wê zanî, pê hesiyayî. Were ez ê wê surê jî te re bêjim. Nêt meremê hemû kesan hema ev e. Ber mirinê ew şer dikin ku jiyîna xwe rizgar kin. Hemû dê bav difikirin û dibêjin, Bira zaroka min silamet be, nexweş nebe û nemire. Qezya nebe, şer tune be, destê dijmin timê dûr be. Jîna me jî her dirêj be. Belê, nêt meremê me her kesî hema ev e. Hemû meriv ber mirinê tim şer dikin, dû dermanan ew çêdikin, nexweşxanan ava dikin ku ser dinê jîna xwe ew dirêj kin. Lê çi jî dixwaze bikin yek e. Mirin bindest dike. Bi manîkê jîna wan ew kin dike. Hemû mirin û wê bimirin. Padşên mezin bi eskeran rizgar nabin, dewlemend jî hebûka xwe anda dikin. Hekîmên baş derman destê wan de mirin. Ê birê min, mirin zor e, ewî hespê xayî qewat bûye siyar e, li çar qulbên vê dinyayê dibe xar e û napirse. Gelo evî kal e yan cahal e? Ka Silêman ku zane bû? Mûsa kanê pêxember bû? Dawid maye? Îbo kanê? Kal bavên me hemûya gelo mane? Destek hatine Destek çûne. Lê belê, belkî niha tu bêjî min, Ker be bira, tu me neke nav mitalan, hîvî dikim birînên dil tu kûr neke, derd û kula tev raneke. Boy vê pirsê ez ê ker bim û ser pirsa din xeber dim. Bona dilê te yê birîndar Derman heye. Ev dermanê ku ez bidim ew gotin in, wan qebûl ke, dilê xwe de jî xay bike. Ew birînên kûr qenc dike, yên kesirî hêsa dike, gunehkaran afû dike, bêsûc dike, axireta wan jî xêr dike. Ev dermana gelek zor e, mirinê jî bindest dike, bawermendan azad dike. Ev dermana ji Xwedê ye, ew mizgîniya Îsayê me ye. Gudarê qenc, bawer bike û ruhê xwe unda neke. Îsa Mesîh nûr e. Nûra Xwedê. Ronayî ye, bira îro te safî ke. Hema niha wî qebûl ke, çimkî tenê ew bû qurban. Mesîh te hez dike û mirinê bindest dike. Gazî wî ke û ew ê te bextewar ke. Çimkî mirin ber wî tabû. Roja siyan ew ji nava miriyan rabû. Şagirtan va ew eyan bû û pey roja çilî Mesîh ber bi ezmanan bilind bû. Wê dîsa bê, wî qebûl ke. û bi Mesî xwe ji cehenimê rizgar bike. Belê, tenê Îsa bi rabûna xwe ji miriyan zulma mirina xirab bindest kiriye. Bawer bike, vê mizgîniyê qet bîr neke.